Kela dim dim tase xiz dewrtê mi kerbûne firîne. Dewrtê mi kerbûne firîne. Ki kela dim dim tase xiz dewrtê mi kerbûne firîne. Dewrtê mi kerbûne firîne. Ji qumriyê ta bi jîna kesî din bi tol û kîne. Kesî din bi tol û kîne. Ji qumriyê ta bi jîna kesî din bi tol û Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş gudarên hêja îro dehê Nîsanê 2024 çarşeme li Brukselê saet de 13 li Amedê jî saet 14 ye em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Destpêkê çend ser nûçe. Îro cejna Remezanê ye gel bi qeflan çûn ser gorên şehîdên azadiyê. Dayikên Nobeta Edaletê di cejnê de banga azadiya girtiyên girtiyan kirin. Hêlîn Umît got Erdogan û AKP bi xeta Çîler kontra xwe xilas kirin. Li Cirnê Reş a Riha li dijî xesipkirina îradeya gel berxwedana dem Partî didome. Dubare rojbaş were gudan hêja. Berê bi boneya cejna Remezanê îro li çar aliyên Kurdistanê pîrozbahiyên cejnê li ser gorên şehîdan tên kirin li aliyê din ji rêxistin û saziyên gelê Kurd yên li çar aliyan peyamên pîrozkirina cejna Remezanê hene. Hevserokên giştî yên KCD, dem Partî û DBP'ê jî cejna Remezanê li gelan pîroz kirin. Hevserokên giştî yên KCD, dem Partî û DBP'ê bi boneya cejna Remezanê peyamên pîrozbahiyê weşandin û daxwaza pêşerojeke wekhev, adilane û azad kirin. Hevserokê KCD Berdan Öztürk wiha got, Di vê serdema ku şer û pevçûn li ser rûyê dinê kêm nabin, Cejn hêviya yekitî aramî û aştiyê ne, bi hêviya ku aştî û aramiyeke mayînde ji bo gelê me û gelên bin dest pêk were, cejna Remezanê li alema Îslamê pîroz be. Hevserokên Giştî yên dem Partiyê jî di peyama xwe de wiha gotin, Em ê hêvî dikin ku cejna Remezanê bibe wesîleya edalet, azadî, aştî û xêrê û bêrê. Pêvajoya hilbijartina çûyî nîşanî me da ku gelên Tirkiyê êdî jiyaneke wekhev û adilane dixwazin. Şer û pevçûn û kedxwariyê naxwazin. Me bi hev re hêviyên xwe mezin kirin. Em bawer dikin ku piştgirî û pevrebûna me dê di pêvajoya pêşiya me de xurttir derkeve pêş. Hevserokê Giştî yê DBP'ê Keskîn Bayindir jî di peyama xwe ya Cejna Newrozê de wiha got, Bi hêviya ku bibe wesîleya rojên aram û aştiyane, Cejna Remezanê pîroz dikim, hêvîdar im ev cejn bibe wesîleya xurtkirina yekitî û yekbûna me. Hevseroka Giştî ya DBP'ê Çîdem Kiliçgunûçar jî got, Bi hêviya pêşerojeke wekhev, adilane û azad, Cejna Remezanê pîroz be. Di Cejna Remezanê de bi hezaran gel çûn serdana goristanên şehîdan, gotin em ê felsefeya wan bidin jiyandin û têkoşîna wan bibin serî. Wekî her cejnê, di vê cejna Remezanê de jî goristanên şehîdan bûn yekem cihên ku ji aliyê gel ve hatin ziyaretkirin li Bakurê Kurdistanê. Li gelek navendan çûn serdana goristanên şehîdan. Di serdana de hate gostin em ê felsefeya wan bidin jiyîn. Di serdanên goristanên şehîdan ên li Bakurê Kurdistanê de şehîd hatin bibîranîn, texrîbkirina goristanên şehîdan jî hatin şermezarkirin. Di serdanên li ser goristanên li Amed, Mêrdîn, Şirnex, Wan, Edene, Îzmir û bi dehan deverên din de soza jidayikbûna soza jiyandina felsefeya şehîdên azadiya Kurdistanê hate dayîn. Xwedê heqê we nêlê. Ya we bimrî ez qurban ez qurban. Şehîd namirin şehîd namirin. Qel kemerê we war û urtê we. Ezî roj bata rojê berê Hûn dîsa rava weka berê Hûn dîsa serket û emega xwe bi sekiniyan. Şehîd namirin, şehîd namirin. Ev. Dewleta dagirker bi hovane êrişê ser şehîdlixê me kirin. Cara ewil êrişê ser şehîdlixa kirin. Teemula wan ji şehîdên me re bîle tune, ji miriyên me re bîle tune. A qaska dewletek dagirker e. Em dîsa wek îro sibê ge eyd e, îro erîfa eydê ye, em dîsa hatin tevayî şehîdlixê xwe, tevayî nirxê xwe, em a qasa çiqas qasî karibin em ê herin şehîdê xwe bi bîr bînin. Îro eyda wan wan e, sibê eyd e, em îro hatin ser mezela. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî Cejna Remezanê bi serdanên pakrewangehan dest pê kir. Di berbanga sibehê de li bajarên Dêrik, Til Koçer, Til Hemis, Til Birak, Tirbespî, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Til Temir, Hesekê, Şedadê, Hol, Dêra Zor, Reqa, Tebqa, Minbic, Kobanê, Efrîn, Şehba, taxên Şêx Meqsûd a Eşrefiyê yên Helebê serdana pakrewangehan hat kirin. Malbatên şehîdan, gaziyên şoreşê, rêveberên partî, sazî û dezgehan û bi hezaran kesan gorên şehîdan ziyaret kirin, gul danîn ber wan û dua kirin. Li pêşiya pakrewangehan jî şekir hatin belavkirin. Her wiha li Mexmûrê jî serdana goristanê hate kirin. Şêniyên wargeha Mexmûrê piştî nimêja cejnê çûn ser goristanê. Ji wir jî derbasî saziya malbatên şehîdan bûn. Şêniyên Mexmûrê yên piştî serdana goristanê li saziya malbatên şehîdan cejna hev pîroz kirin, banga wekheviya xwişk û biratiya gelan kirin. Piştre jî xelkê wargehê li saziya malbatên şehîdan kom bû. Hevseroka Meclîsa Gel ya Wargehê Filîz Budak Li vê derê axivî anî ziman wateya cejnê bedewbûn, hatina ba hev û parvekirin e. Bi taybetî em hêvî dikin ku ev cejn bibe wesîleya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Li Kerkûkê û li deverên din ê Başûrê Kurdistanê jî bi boneya Cejna Remezanê serdana gorên şehîdan hat kirin. Li Başûrê Kurdistanê di roja Erfê de bi pêşengiya Encumena Tevgera Azadiya Herêma Kerkûkê bi beşdariya ciwanên welatparêzên Kurdistanê û jinên têkoşer serdana gorên şehîdan hat kirin. Li ser goran daxwaza yekitiya Kurd hat kirin. Serdêran soza xwe dubare kir ku ew ê xebat û têkoşîna şehîdan bidomînin û di heman demê de li Ranyayê jî goristanên şehîdên azadiya Kurdistanê hatin ziyaretkirin. Çalakgerên Nobeta Edaletê jî gotin em ê edaletê, azadî û aştiyê bînin. Dayikên aştiyê yên di Nobeta Edaletê de di cejna Remezanê de jî çalakiya xwe berdewam kirin. Derbarê çalakiyê de û tecrîdê de axivîn. Ji dayikan Asya Ozlu, Ayşe Turgut, Tevrat Bahadir û Rabîa Algor yên malbatên girtiyan behsa çalakiya girtiyan kirin, gotin girtî bi biryar in ku çalakiya xwe bibin serî û em dixwazin her kes piştgiriyê bide wan. Ku bo me hema bersivey bo me bête danê, çi bersiv bo me nehate danê. Em hîve ewadiyeke xweş bo me bê. Ne em hez nakin em jî bêjin bila edaletek hevîte bi malta me, bila silahetek çê bibî, bila bes ev xwîne birişî, bila ne ji kuştinê xilas bibin, ne bi girtinê xilas bibin. Vê dûmahiyê her sona xirabiyê xweşiya. Me divêtin ev tecrîda seba hevsiya rabîtin, me divêtin barişekê bite dinyayê, me bariş divêtin, me wê hêvî divêtin, me nevê nexweşî çê bibîtin. Zarokê wan dernakevine hevdîtinê de, zarokê wan derkevine mehkeman, bo qut kirina. Dibêjin em dernakevin heta barişe nekevite dinyayê ke tiştên çê nebîtin em dernakevine hevdîtinan û filan bêvanan. Zarokê me li wê perîşan em jî li wê. Wijdana mala da qebûl nake, mal da birûna xwe wijdana me qebûl nake. Em jî bona zarokê xwe têne bîrê. Çavê me jî lê ye îşallah belkî nihe barişekê bide dinyayê, îşallah belkî nihe xweşiyekê bide dinyayê, îşallah me her tiştê me barişî bê me xweşî bê me wekî vî bêtin, me nexweşî nebêtin. Em dayik in, me barişî bêtin. Ev tecrîde ne tecrîdeke normal e, ev tecrîde çiku li çi ciha çi nîne. Hevsî hevsî ne, girtî girtî ne, tecrîda sewa nexweş e, tecrîda sewa. Me ji bo ev tecrîde ser rabîtin. Em dixwazîn xweşî çêbe, em dixwazîn biratî çêbe, em naxwazîn kuştin çêbe, girtin çêbe. Çi ev dinya hinde xweş e, çi re hinde nexistiye nexweşî. Dinyayekî xweş hinde her tişt heyî. Tirkiye ji her diwalê zengîntir e. Halî wî xweştir e. Hemî zindanan de ne. Hemî girtî ne, hemî bine ne. Em dixwazîn xweşî çêbe. Em bêjinê bila aşîtî, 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 aşîtiyê de çi tu ji aşîtî de nedeke. Em hêviya me ji wan e bila dîsa aşîtiyê bike me nevê çi çi kes bimirit. Çara me her di ew de jî bête ser wek heviyê. Heta em gelî em gel yek sazgariya me çênabe çi çare Çi rehetiya me çinî ne, çê nabe. Ji qelbe em rehet nabin, zarokê me birçî ne, zarokê me kene roja me nê. Ew dilê dayika heme peritî ji bo vê birçîbînê. Piştê wê de jî dîsa îro bê deng ma. Hûnê gelek tiştekî zor e. Ê ew jî narabe, ewan jî qerareke xwe danandiye, bêjinê heta çareyê çê nebin. Yanî gavê neyta wê te em vê ew ê na. Em ji vê mirinê xilas nabin. Ez bang bi tîmê dewleta, heta dewleta Ewropa jî em bila xwe bêdeng nehêlin. Çi xweş delale keça min bi zêre Wan ez dixwestam di zewjikê re Lelî rabin xortê Kurdistan Mê lelî rabin qîzê Kurdistan Mê lelî rabin xortê Kurdistan. Endama Komîteya Navendî ya PKK Hêlîn Umît diyar kir ku çalakî asta xwedî derketina gelê Kurd ya Rêber Apo nîşan dide. Hêlîn Umît di bernameya taybet ya Televizyona Medya Haber de mijarên di rojevê de nirxandin bi munasebeta çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo pîroz kir li ser têkoşîna li dijî pergala Îmraliyê ev nirxandin kir. Pêngava Mezin a Azadî ya di dehê Cotmehê de dest pê kir, bi çalakiyên çarê Nîsanê re derbasî qonaxeke nû bû. Divê hedefa me ew be ku em pergala tecrîd û êşkenceya li Îmrayê hilweşînin. Hêlîn Umît li ser şerê gerîla yê li dijî artêşa Tirk a dagirker jî wiha got, Artêşa Tirk ji destpêkê ve bi teknîka NATO'yê şer dimeşîne lê belê operasyonên şoreşgerî yên gerîlayan îspat kir ku Dewleta Tirk bi teknîkê nikare bi ser bikeve, ji ber ku şer bi mejî û aqilê mirov tê birêvebirin. Endama Komîteya Navendî ya PKK'ê Hêlîn derbarê hilbijartinên xwecihî yên Siwekê Adarê de jî ev nirxandin kir. Weke hilbijartina heftê Hezîrana 2015 AKP'ê di vê hilbijartina dawî de jî heman dek û dolab gerandin lê bi ser neket. Erdogan û AKP'ya ku bûn MHP bi xeta Çîler kontra xwe bi xwe qedandin. Encamên hilbijartinên xwecihî tesdîqa vê rastiyê ne. Hêlîn Umît di dewama nirxandina xwe de diyar kir ku divê CHP jî helwesta gel a li hemberî polîtîkayên şer rast bixwîne. Ne tenê gelê Kurd, civaka Tirkiyeyê jî polîtîkayên şer qebûl nake. Lazim e muxalefet, CHP jî vê helwesta gel baş bibîne û li gorî wê polîtîkaya pêş bixe. Desthilata faşîst a AKP-MHP xwest dîsa îradeya gel binpê bike lê bi berxwedana ku li Wanê, li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê pêş ket, rê neda vê yekê. Berxwedan kir ku desthilata faşîst gav bi paş ve biavêje. Endama Komîteya Navendî ya PKK'ê îşaret bi girîngiya xweparastinê jî kir. Got, Tu hebûneke bê xweparastin nikare bijî. Bala xwe bidinê çi zindiyek biçûk jî di nav xwezayê de bê xweparastin nîne. Tu gelek nikare xweparastina xwe hewaleyî hêzeke li derve bike. Kê xweparastina xwe qeyim bike ew di heman demê de dibe îrade. Ji bo vê jî divê keç û xortên Kurd li ser xeta parastinê xwe bi rêxistin bikin û tev li nava refên gerîla bibin. Gudan hêja Walîtiya Dagirkeriya Tirk herêma Gabar û Cûdî pê 15 rojên din qedexe kirin. Qedexe bi hinceta Herêma Ewlekariya Taybet ji bo 15 rojan hat ragihandin. Li gorî biryarê qedexe herêmên Çiyayê Gabarê û Çiyayê Cûdî digire nava xwe. Herêmên di navbera navçeyên Silopî û Cizîrê de careke din biryara qedexeya 15 rojan hat dayîn. Walîtiya Dewleta Tirk ragihand ku wê qedexe ji dehê Nîsanê ango îro heta 24 Nîsanê bidome. Divê were bibîrxistin ku ev her du herêm bi salan e di bin navê qaş û ewlekariyê de tên qedexekirin, ji ber van qedexeyan xelkê herêmê nikarin biçin nava zevî, bax û baxçeyên xwe. Ketin û derketina herêmê ji aliyê eskerên artêşa dagirker ve tê kontrolkirin. Ev astengî û qedexe bandoreke neyînî li aramî, debar û stargeha herêmê dike. Berê li Curnê Reş. Xesipkirina AKP'ê berdewam dike. Bi biryara nûkirina hilbijartinên Curnê Reş re AKP'ê qeyûm danî ser vê şaredariyê. Em ê rewşa dawî ji şaredara Curnê Reş ya dem Partiyê bipirsin. Heval Garîp Yeşîl roj baş were. Roj baş ser çavan. Gelek spas dikim heval Garîp Yeşîl we dema xwe jî da me. Heval Garîp Yeşîl ev berxwedana gel li Curnê Reş berdewam dike. Di wê derê berxwedaneke mezin piştî hilbijartinan ku xwestin xesp bikin dest pê kir. Ew berxwedan hê jî berdewam dike. Niha hat gotin qeyûm danîne wê derê heya ku di duyê Hezîranê ji nû ve hilbijartin li vê derê çê bibin. Vê polîtîkayê, van kiryaran hûn çawa dibînin? Ji xwe ew şewitandina dengan jî hebûn, şewitandina qaseyên dengan hebûn. Niha rewş li wê derê çawa ye? Pêvajoya berxwedanê di çi astê de ye? Serî de cejna Remezanê li tevahî gelê me û li tevahî hevalê me ez pîroz dikim. Bi rastî wekî we ji bilêv kir ana qayim hatiye rûnişkandinê ji bo du mehan ji bo heta hilbijartin pêk were qayim li wir rûniştî qaymeqamê navçeyê ye. Hilbijartin dema ku sandiq şewitandin hûn jî zanin di dîroka tekoşîna Kurda de dîroka partiya me de Hîlwan derekî herî girîng û muhîm e. Ji ber vî jî lîstokê sîstemê daha ê qirêj dixin dewrê. Ji bo 45 sal şûnda Hîlwan hatiye girtin. Wekî hûn zanin 45 sal nehatibû girtin. Îja ev jî diçe zora wan diçe. Nika li bo va qirêjê lîstikê qirêjî tevahî ji bo vî ye. Sandiq şewitandin ew provokasyona ku wê rojê çêkirin tevahî ji bo vî girîngbûna rewşa Hîlwanê ye. Dîrokê de ciherekî cihekî girîng digire. Niha jî em hewl didin û gelê Hîlwanê jî di vê fikarê de ye û di vê biryara wan xurt e. Carekî me bi ser xistibû Vê carê gel gî bertek nîşan dide, gel bi bertek e, dibêje ke em ê me carê qatkî bi ser xist em ê îja du qat bi ser bixin. Em ê îja diha xurt teva wekîlê xwe na parlamenterê xwe, teva parêzerê xwe, teva navçe û ez bêjim hevalê xwe em ê li wir xebatekî xurt bidin meşandin û îrada vî gelî hate binpêkirin. Ji ber vî jî em ê îrada vî gelî tu kesî re ber nadin. Heta kî ji destê me bê û hêviyê me jî bilind e, hê em bi hêvî nike em ê vê hilbijartina di diyê Hezîranê de em ê bi ser bikevin. Em tu carî îrada wî gelê Curnê Reş ji kesî re ber nadin. Belê. Bira kes bira baş bê zanîn. Heval Garîp Yeşîl, Dem Partî hûn karibin bîr bixin çiqas deng girtibûn û bi lîstikê wan ji xwe du sandoq ez barim hatibûn şewitandin dengên Dem Partî tê de bûn. Hinekî hûn dikaribin bîr bixin wê pêvajoyê û anha jî ji bo ji bo ev hilbijartinên ku carek din bê kirin du duyê Hezîranê em dixwazin banga we bigirin û xebateke çawa lazim e? Gelê Kurd dema ber xwe dide dema Bi rastî têkoşîneke qewîm nîşan dide, digihîje encamê jî mîna li Wanê. Ana li wê derê xebatek çawa lazim e û banga we çi ye? Xebat deng me 708036 rey girtin li wir. Ez bêjim me pê me dema ku me hilbijartin tûtanaxê islaq îmza hatin ji me re me 800 û 86 bi ser xistibû. Çû Yeseqayê serûbinê hev kirin, hanîn 521-ê, yek rayî. Ji wir jî car di li wan pêk nehatin ser. Yeseqayê tu zane dubara seçimê ew kir, îtirazê me na red kirin, seçim dubare kir ji bo di diyê Hezîranê. Gelê Hêlwanê vira da biyar e heval. Ya biyara xwe daye biryara xwe, ew ê viri şûnda jî carekî xebitiye. Hevalê Hêlwanê û gelê Hêlwanê jî dibêj ki em gih hazir in, em ji bo yekê ya daha ez bêjim bû hebûn û tunebûn. Neheqîkî gelekî pir çêbû, ev gelek pir bertek tê nîşandin, weleyî em pêşiya gel dibirin, em nahêlin, em dibêj hanê derekî hinekî cihê wî jî girîng e, ji ber vî hanê ji bo provokasyona em nên provokasyona em pêşiya vî tiştê tevlîhev digirin ji bo ku ev lîstokek dijmin ez bi sîstem dilîze evaya jî gorî dilê wan nê kirin. Yanî ew jî li vê yekê digerin ku dem têkeve nava provokasyona û gel ji gel ji demê nefret bike û jê bireve. Yanê armanca van ev e ama em va lîstokana nadin lîskandin, ew nakevin wî şaşitiya lîstokê wan. Em ti carî em ê demokratîk mafê xwe pêk bînin û em heta dawiyê jî gelê me jî bi biryar û em ê bigirin. Em di qatê em ê bi ser bixin. Gel hemî biryar li hem di her derê jî tê gotin, li tevî nava gel da jî em digerin. Gel bertekî herî mezin wekî min got bi didin nîşankirin û ew ê ji bo yê di diyê Hezîranê jî gel xwe amade ke êk nadin me jî dibê em ê îja bidin we. Dema hinek îxtiyarê me hene ez bêjim dibêjin welehî me vê demê ê borî da me da AK Partiyê ciwanê me na gihê hemî dan we. Lê belê em ê vî dubara di diyê Hezîranê de hilbijartinê de em ê em ê jî bidin we ji bo kî neheqî li ser we bûye. Gel di vê şiyariyê de ye yanî hevala min. Baş e. Ê de baş e gelek spas dikim heval Garîp Yeşîl. Spas xweş, spas Em bêjin xweş. namzet, Canê em min bêjin dem baş. şaredar nizanim hem şaredara Cirnê Reş ku Ne pirsgirêk em hevalê hev in. Ne Belê pirsgirêk hevşaredar em hevala min. hêvî dikin Ser bibe piştî çavan. piştî duduyê Hezîranê em bêjin hevşaredara Curnê Reş heval Garîp Yeşîl dem baş were û cejna wê Remezanê carek din pîroz. Ser çavan hevalan tevavî hevala re silavê germ dişînim. Ser çavan. Ser çavan. Spas xweş. Rêxistinên biborin em wê nûçeyê dixwazin dubare bikin gudarên hêja. Di hilbijartinên herêmî yên 31 Adarê de Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan dem Partî şaredariya Curnê Reş bi dest xist. Li gel biryara nûkirina hilbijartinê qeyûm tayînî şaredariyê kirin. Xizmên namzetê AKP'î û peywirdarên sindoqan şeva hilbijartinê agir berdabûn sindoqên dengan û piştre jî ji lijneya hilbijartinê ya navçeyê re îtiraz kiribûn. Lijne îtiraza AKP'yan qebûl kir û biryara nûkirina hilbijartinê da. Hilbijartin wê di duyê Hezîranê de werin kirin. Qeymeqamê Curnê Reş Orhan Gazî Karataş bi erêkirina Walîtiya Rihayê wekî wekîlê şaredarê Curnê Reş hate tayînkirin. Li gorî daxuyaniya Qeymeqamtiya Curnê Reş, Karataş dê heya hilbijartinên duduyê Hezîranê li navçeyê wekî wekîltiya şaredarê Curnê Reş bike. Piştî biryarê Qeymeqamtiya Curnê Reş bi daxuyaniyeke fermî raya giştî agahdar kir. Di daxuyaniya peywirdarkirina Karataş de wiha hat gotin, Qeymeqamê me yê Curnê Reş Orhan Gazî Karataş heya di duyê Hezîrana 2024 an wê hilbijartinê tên nûkirin û şaredarên navçeyê tê hilbijartin li gorî madeya 46 emîn ya Qanûna Şaredariyan a hejmara 5393 an weke wekîlê şaredariya Curnê Reş hatiye peywirdarkirin. Li aliyê din guhdarên hêja ji piştî hilbijartinê ve berxwedana welatiyên Curnê Reş berdewam dike wekî heval Garîbe jî got, Di meşan de gel bi dirûşman akp diz e, YSK şirîkê wê ye nerazîbûna xwe berdewam dike. Îrada vî gelî bi vê bû, em vê îradê dest kesî ra bernadin. Direnişimiz de, mücadelemiz de devam edecek. Değil 10 seçim, 50 seçim de olsa biz bu saatten sonra biz bu zihniyeti kırdık. Bundan sonra Hilvan her zaman için halkın olacaktır. Rêxistinên jinan jî li ser encamên hilbijartinê axivîn, gotin encam destkeftiyên jinan in. Ji piştevaniya jinan ya Kirkiyama Elîf Baysal diyar kir ku encamên hilbijartinê qada tevgera jinan fireh kiriye û bi domdarî got, Bersiva gel a li ser sindoqê daye faşîzma AKP MHP dîrokî ye, jin êdî wê di rêveberiyên herêmî de jî xwedî gotin bin. Ev destkeftî encama berxwedana bi salan a tevgera jinên Kurd e. Ji Komeleya Dema Jinan Newroz Unverdî jî got, Desthilatdariya AKP MHP hebûna xwe li ser êrîşa tevgera jinan ava kiriye, lê jinan derseke dîrokî da wan. Daxwaza jinan û gel demokrasî, wekhevî, edalet û mafên jinan in. Xesipkirin û kiryarên faşîzan ên AKP MHP. HDP'ê hatin mehkûmkirin. Divê em bikaribin vê destkeftiyêna dîrokî bi azadiya Rêber Ocalan misoger bikin û divê em ji bo jinan bajarên ku bikaribin lê bijîn ava bikin. Divê wekheviya zayenda civakî bixin meriyetê û bajaran li gorî vê ava bikin. Divê jin tevlê hemû mekanîzmayên biryardayînê jî bibin û xwedî gotin bin. Pirtûka nivîsandî bi hinceta ku fikardar e nedan girtî. Pirtûka girtî Resûl Koca Turko li girtîgeha Kirikkale tîpa F tê girtin li Timarxa ya bi navê li Timarxaneyê 22 roj Girtiyên nexweş ên çarmixkirî bi bihaneyek ku bi fikar e nedan nedanê. Girtî Resûl Kocaturk 28 sal in girtiye di lîsteya girtiyên nexweş de ye. Di nameya ji rojnamevan û nivîskar Huseyîn Aykor re şandiyê de dibêje rêveberiya girtîgehê dest daniye ser pirtûka min a bi navê Li Timirxaneyê 22 roj û girtiyên nexweş ên çarmixkirî. Kocaturk têkildarî sedema nedayîna pirtûkê dibêje, Esasê bihaneya desteserkirinê xwegihandina armanca başkirina girtî zehmet dike. Dibêjin eger ez vê pirtûkê bixwînim wê serê min tevlihev bibe. Balkêş e pirtûka ku min nivîsiye wê çawa aqilê min tevlihev bike. Mîna çîrokên Ezîz Nesîn e û dikarim bêjim ku ewqasî jî nabe ji her alî ve tiştekî pêkenok û derhiqûqî heye. Em di bin zexta rêveberiyekê de ne ku mafê girtiyan binpê dike. Mixabin min hêj berga pirtûka xwe ya ewil jî nedîtiye. Girtiyê nexweş Îsmaîl Tamboa jî ku rewşa wî roj bi roj girantir dibe nayê emeliyatkirin. Îsmaîl Tamboa di sala 2015 de li navçeya Siropiya Şirnexê hat girtin. Ev neh sal in li girtîgeha Tîpa T ya Amedê ye û çar caran cezayê muebeta giran lê hatiye birîn. Gelek nexweşiyên wî hene, rewşa wî roj bi roj girantir dibe. Nema dikare pêdiviyên xwe yên jiyanî jî bîne cih û ev sê sal in jî bi xwarina pitikan bi xwarina bitikan dijî. Lê ne tê tê berdan û ne jî tê dermankirin. Dayika Îsmaîl Tamboxa Kumriye wiha bal kişand ser nexweşiyên kurê xwe. Bû sê roja ma. Cagê sê yanî sê heftiya ma. Cagê du heftiya ma. Cagê hemû welê dibin cana înin. Hemû welê yanî her nesaxiya wî her Heftî dibin û tînin, her heftî dibin û tînin. Hindî em dibêjî nesaxî filan dibêje barsaqên wî kulin, dibêje cihê desmêca zirav kule, dibêje damarê laşê damarê wî ser dikine, dibêje damarê kêw serê wî ser dikine, dibêje damarê laşê wî hemî hişk bîne, dibêje tiştek ji ser mêlaka wî jî dixwaye ser ciyarê wî. Xwedê hindî roja paşde texlê wî kêmtir û nesaxiya wî zêdetir e. Kêmtir nîne. Xwedê yanî em nabêjî xwezga îro çêtir e. Her kêm e. Yanî her ewadiyoyê nesaxiya wî zêde ne kêm e. Em em yanî em heqê zarokê xwe dipirsî. Em yanî ewadiya zarokê xwe dipirsî. Me ji divê zarokên me bipirsin. Me ji divê zarokên me ji bo ewadiya derbikevin. Bes e. Ma wa ji zarok nîne. Ma ma bê zarok in, ma bê dayva bin, ma bê xweyî ne, ma bê xwedan in. Ne me ji hewa çend keze bo xwe divê, me ji were keze bo xwe divê. Ez ji min divê hema bida bîna min, min ji xwe re bigêra biya, min têr birî biya, bîna biya, min têr xwarin û vexwarin bida biya. Hema ez to bêhna min ji difireh be. Xweda, Xweda tu heq û hiqûqê me nehê li erdê. Çalakiya dayika Emîne Şenyaşar di roja 73 de didome. Dayika Emîne Şenyaşar ji bo serbestberdana kurê xwe û girtina kujerên zarok û hevserê xwe çalakiya xwe ya nobetê didomîne. Parazvan û xizmê parlamentera AKP'ê berî Îbrahîm Halîl Yildiz 14 Hezîrana 2018 li navçeya Pirsûsa Riha êrîşî dikana malbata Şenyaşar kiribûn. Di êrîşê de hevjîn û du kurên Emîne Şenyaşar hatibûn qetilkirin. Emîne Şenyaşar û kurê wê parlamenterê dem Partiyê Riha Ferît Şenyaşar ku ji êrîşê bi bîrandirî xilas bûbûn Nobeta Edaletê veguhestibûn pêşiya Wezareta Dadê ya li Enqerê û nobet di roja 73 de berdewam dike. Ev nobet ji bo serbestberdana kurê Emîne Şenyaşar ku yek jî hatiye girtin. Sevînç Çakar a ku kurê wê piştî hewldana darbeyê ya 15 Tîrmeha 2016 cezayê muebeta girankirî wergirt jî piştevaniya malbata Şenyaşar kir. Sevînç bi cilên ku li ser ez kurê xwe dixwazim dinivîsî çû ber wezaretê li gel dayika Emîne Şenyaşar. Malbata Şenyaşar piştî fitara xwe vekir jî derbasî meclîsê bû. Rojnamevan Hesen got divê her kes ji bo Silêman Ehmed bêtir dengê xwe derxîne. Rêbaz Hesen ji bo rojnamevan Silêman Ehmed ku ji hêla PDK'ê ve hatiye revandin û şeş meh in agahî jê tune ye, bang li rojnamevan, aktîvîst û siyasetmedaran kir û got heke em dengê xwe dernexînin zextên li ser me wê zêdetir bibin. Rojnamevan Hesen diyar kir ku pdk bi awayekî eşkere qanûnan binpê dike û got li Başûrê Kurdistanê bi salan e têkoşîneke mezin tê dayîn û bedelên giran hatin dayîn. Ev têkoşîn ji bo welatekî azad ku her Kurdek tê de azad bijîye. Lê îro Kurd li vê derê ne azad in. Rojnamevanên Kurd jî ne azad in. Rojnamevan Silêman Ehmed ev şeş meh in ku di zindanê de ye û agahî jê tune ye. Li gorî zagonên Iraq û cîhanê dema ku welatiyek tê binçavkirin mafê wî heye ku bi parêzer û malbata xwe re hevdîtinê bike. Lê nêzî şeş mehan e ku parêzer hewl didin Silêman Ehmed bibînin lê hêzên PDK'ê destûrê nadinê. Di şexsê Ehmed de mafê mirovan tê binpêkirin. Her kes dizane ku Silêman Ehmed rojnamevan e û li Rojavayê Kurdistanê hem jî li Başûr rojnamevanî kiriye û rojnamevanî ne sûc e. Rojnamevan Rêbaz Hesen got kiryarên PDK'ê yên li dijî Ehmed ji bo azadiya rojnamevanan gef in, li dijî demokrasî û mafê mirovan gef in û balkêşe hemû rojnamevanên Başûrî dema rexneyê li desthilatdariyê dikin dibin armanca wan. Gelê Kurd li cîhanê weke gelekî azadîxwaz û demokratîxwaz tê naskirin û mixabin li Başûrê Kurdistanê ne wisa ye, desthilatdariyeke otorîter û kiryarên faşîzmê hene. Divê her kes ji bo azadiya Silêman Ehmed dengê xwe hê bêtir bilind bike. Vedat Aydin li ser gora xwe hate bibîranîn bi mebesta Cejna Remezanê. Vedat Aydin ku ji aliyê dewleta Tirk ve pêncê Tîrmeha 1991ê hate şehîdkirin, hate bibîranîn. Hat diyarkirin ku rêveberên Mebya-Der, Tevgera Jinên Azad Teja, endam û rêveberên DBP, dem Partî, Parlamenterên dem Partî Serhat Eren û Halîde Turkoğlu, hevşaredarên Rezanê, hevjîna Vedat Aydin, Şukran Aydin û birayê wî Weysî Aydin li goristana Deriyê Mêrdînê çûn ser gora Vedat Aydin. Piştî rêzgirtinê Hevseroka dem Partî Amedê Pinar Sakik Tekîn axivî û di kesayeta Vedat Aydin de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anîn. Parlamenterê Parlamenterê dem Partî Serhat Eren jî got, Şer û kuştin çareserî nîne, em carek din bang li dewlet û desthilatdariyê dikin ku pirsgirêka Kurd bi riya diyalog û muzakereyê çareser bikin. Hevjîna Vedat Aydin Şukran jî got, Keda şehîdan ji yên zindî zêdetir e, divê em tu carî keda wan ji bîr nekin û meqama me çi dibe bila bibe, heke em keda şehîdan ji bîr nekin û riya wan bişopînin em ê bi ser bikevin. Di dawî de jî birayê Wedat Aydin Weysî axivî. Got, Hêvîdar im ev cejn li Rojhilata Navîn, li welatê me û li her cihê ku şer lê heye bibe sedema aştiyeke mayînde. Îradeya gel di hilbijartinan de bi ser ket û têkoşîna demokrasiyê ya jiyana xwe ji dest dane jî bûye sedema vê yekê. Divê em her dem şehîdên xwe bi bîr bînin û zanibin ku riya wan riya serkeftinê ye. Li Wanê ji ber hezazê rê hat girtin. Ev du roj in li Wanê baraneke zêde dibare û li sê noqteyên cuda yên rêbeja bajar hezaz çêbûn. Ji ber hezazê ser rêbeja di navbera Wan Colemergê de çêbûn rê hat girtin sê gund di bin avê de mane. Her wiha ji ber berfa di saetên şevê de jî bariya ajokar bi zor û zehmetî Li bihurekên Qurubaş û Güzeldereyê derbas bûn. Ji ber barana zêde li hinek gundan jî av rabû. Komên agirkujiyê yên Şaredariya Bajarê Mezin ya Wanê li ser îxbarê çûn herêmê û av herêma ku av lê rabûye hat zanîn ku sê gund di bin avê de mane. Spanyayê ji bo ku dewleta Filistînê were naskirin li piştgiriyê digere. Serokwezîrê Spanyayê Pedro Sanchez hewl dide welatên Ewropa li dora fikrên naskirina dewleta Filistînê kom bike. Serokwezîrê sosyalîst di axaftina xwe de xîtabî parlamenterên Spanî kir û got civaka navneteweyî hebûna dewleta Filistînê nas nake, lewma nikare alîkariyê wê bike. Diyar kir ku ev ji bo berjewendiya jeopolîtîkê Ewropayê jî û destnîşan kir ku Madrîd ji bo vê yekê amade ye lê tekildarî vê yekê Sanchez dîrokeke teqez diyar nekir. Sanchez hefteya borî serdana Urdun, Siûdî Erebistan û Katarê kiribû, heman daxuyanî dabû çapemeniyê. Lîderê sosyalîst ji bo naskirineke bi vî rengî ji aliyê hikûmeta Spanî ve weke dîrokeke muhtemel qala dawiya Hizîranê kiribû. Spanyayê di sala 1986 an de têkiliyên xwe yên dîplomatîk bi Îsraîlê re ava kirin. Di 2004 de di hema di dema hikûmeta muhafazakar de naskirina dewleta Filîstînê ji aliyê hemû komên siyasî yên di parlamentoyê de tên temsîlkirin ve hate qebûlkirin lê dewama wê pêk nehat. Biryara Spanyayê ya naskirina dewleta Filîstînê li ser vê esasê. Lê ji meha Mijdarê û vir ve Sanchez qala naskirineke bi vî rengî dike û dixwaze bi dewletên din ên endam re jî bi rengekî koordîneyî tev bigere. Em hatin dawiya nûçeyê xwe yê nava rojê gudan hêja heta nûçeyên saet 15 xweşê de bimînin.